ڕاستی ئەو ریشێن هۆڤانە لەسەر ئۆفیسێن ئەنجومەنە نیشتیمانی کوردی و هەروەسا بارگای پارتی دموکراتی کوردستان سووریا شێوازێکی تند دژبەریە تەفگەرا سیاسی کوردیە دەستبێرە هەلوێستا نەتەوەی کوردیە دژبەریە نە دژبەریە ئەنجومەنە نیشتیمانی کوردی تەنیە شێوازێکی هۆڤانەش بۆ تەغتیر بکەن سەر فەشەلا خۆی سیاسی و ئیداری دەڤەرێدا سیاسی ئەم فەشەلی ئیداری ئەم فەشلین هەمی شێوازادا نکارن جهێ تەفگەرا سیاسیە کوردی یا کەڤنار و یا کۆن بگرن ژمەرڤەیەکی ژالیکی دیڤەژی وەک دەبێ تاختیە لەسەر هەبوونا پەکەکەل هەندورێ کوردستانە سووریەدا ji bo bê xuyak bêjin wala vayî ne pekeke tenê lêdiye vayî hêzên Kurdistana Iraqê lêdine. Em Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya hêzekî serbixwe me peywendiyên awariye netewî de navbêne me û Kurdistana Iraqê de hene bes tu têkiliyên ew ê got hatine hundirê me û lingê mesulekî wa derbasî erda Sûriye nebiye dixwazin cawazîkî bêxin nav vê de dibêjin çawa hêzê pekekel verin va Partiya Iraqê jî vêdiye. و ji ber wê jî ji dêl wa va vêja şerê ofîsê me dikin ji bo taxtiye li ser va mesalêha bikin. Ev dûrî xeyalê got miletê me baweriyê va tişta nayîne. Miletê Kurdê Sûriyê hişmend e siyasetmedar e dinyê fêm dike. Bîra va planê heyî xirab dibe, bîra van destêwerdanê hedibe û her wesa kewadirê me û endamên me û miletê شانازی به هزرê netewî Kurdî dike wê bimîne berdewam serxebata xwe me di rojê tengtir û zehmettir û derbarî rejima Sûriyê me xwe neçemantiye em dîsa xwe naçimînin ji ber çi êrîşên tirsonek û êrîşên xirab ji bo bal kesên got dilekî reş û tundrawî bi aliyê Encûmena Niştîmanî Kurdî û bi aliyê ofîsê encûmenê de encam dide. Canibê Emerîkiya egeddar kir Emerîkan rolekî wa giring di meselê de heye û em hes dikin got bizavekî bikin got vê berdewamiya va êrîşê hev bisekinîne bi şêwazekî Emerîka ew dever destê Emerîka de ye û exlaqîyên Emerîkan pê manîne yanî karin rolekî bilîzin me ew canibê Emerîkî jî ageddar kiriye her wesa canibê navdewletî her wesa çi kesê demokratî xwaz û aştî xwaz û beşeref dinyê de me tev de ageddar kirine wê miletê me bimîne berdewam ji xebata xwe. Berdewambûna danûstandina me berê jî girêdayê me belgeyekî dayî Emerîkana û Emerîkana canibê Emerîkî û mezlûm ser emze kiriye. Her dua jî emze kirine got ev yanî taliye ji va binpêkirina re bêk deytin û carekî ji war bêkirin û carek dî dubare nebin. Kengî ev tiştê hev biryarê he rawestandin miletê me em teekîd dikin got helwestiyek helwestî mesliha miletê me û mesliha deverê tê de heye lê canibê dî dixwazin jê baza bi şeklekî eşkere miletê me tev de ji vê planê hedzan.